Pêşketina Diyarbekirê ya duwarê geştyariyê de berdewam ku ev yek xweddaneyên fermî de jî dide der. Gerinendehiya çand û geştyariya Diyarbekir ragihand ku di 8 mehên pêşiyên 2021 de 355,178 geştyaran serdana Diyarbekir kiribûn, lê 8 mehên pêşiyên îsal de ev reqem bûye 418,955 geştyar ku zêdebûn ji sedê 17. Pisporên qada geştyariyê dibêjin bi taybetî di mehên havînê de geştyariya Diyarbekirê geş bû. %40'a yakın bir artışımız var. Bi texmîna min zêdebûn ji sedê çil e. Ew daneyên gerînendehiya geştyariyê parve dike ji aliyê kompanyên wek mevetên rêkirin. Gelek geştyar rojanetên Diyarbekir û diçin û hatûçûna wan nayê tomarkirin. Em ê îsal ji 500,000 derbas bikin û sala bê jî ji rezervasyonan diyare ku dê gelek baş be. Kompaniyên geştyariyê balê dikêşin ku nûjenkirina bircên Diyarbekirê û avahiyên dîrokî li gorî berê bêhtir geştyarên biyanî dikêşe bajêr ku îsal 8 mehên pêşî de 37,053 geştyarên biyanî serdana Diyarbekir kirine ku hatina geştyarên biyanî didome. Diyarbakir is fantastic. Diyarbekir ciyekî fantastîk e, rewşa vê derê gelek xweş e. Tiştekî mirov aciz bike nîne. Dîwarên Diyarbekirê navdar in. Min bihîst ku di cîhanê de dirêjtirîn dîwarê duyemîn e. Tika evan dîwaran biparêzin û divê ji hemû aliyên cîhanê xelq bên vê derê û ji kultura vê derê tiştan fêr bibin. Mardin. And then we saw this wall. Me ev dîvar dîtin. Aynî veke dîvarê Çînê ne. Lê hinekî ji wan biçûktir in. Gelek karîgerin li ser hestên mirov ji ber ku gelek ciwan in. Paşê jî em ê biçin mizgefta mezin. 2020 de hejmara geştyarên ku serdana Diyarbekirê kiribûn di 8 mehên pêşî de 220,209 bû. Piştî 2 salan ev reqem nêzîkî 2 qet zêde bûye û bo sala bê jî tê pêşbînîkirin ku 1 milyon geştyar serdana Diyarbekirê bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.